gir. Hon encam referandumu çağırdı. بله براستی شانازیه کی مزن بو که ام بون شایده روزه کی وا دیروکی de جبو گله کردستانی جبو نتوا کرد پیروزبایی کی گرم جارکتن دخوازم هستین خوین گرم جبو و جبو ملت کرد جارکتن دیار بکم براستی گاوه کی گله گرینگ بو ev gelek astenge bu gelek keşe bu le berhal veki netice veki encam em dibinin ku milleti Kurd irade ku diyar kir bi dengeki pir mezin referandumu kabul kirin daxwazê xwe ji bo serxwebûnê diyar kirin ev manevi ew ku rûpelekî nû di dîroka Kurdistanê de vebû ev li başûr dest pê kir ew ê hêdî tesîra xwe li hemû parçeyên Kurdistanê bike tabii ji ber ku hîn jî ev kêşa wê dewam bike ew astengiya ku hebû dewletên dagirker ku dixwastin müdaxele bikin û devletên navnetewî ku piştgirî zêde nedidan dîxet bûn ew problema ew pirsgirêka ew dewam bike heta demekî lê em ê jî karê xwe bikin ku ev tesîrê wî zêde nebe. Bele encamên referandumu wê çi bandorê li ser rewanda Kurd dike û li welatê Yekîtiya Avrupayê taybet li Swêdê. Belê rewenda Kurd diaspora Kurd li Swêd û dervê welêt Almanya, Fransa, İngiltere, Amerika ji bo doza Kurd gelek giring e. Wextê xwe da ji bo dema Anfal, dema Helepçe, komkujiyên din ji bo piştgiriya federalî xebatê gelek hêja kirine ji bo Başûrê Kurdistanê em ê berdewam bibin xebatê xwe dewam bikin lê giringekî zêdetir heyîna piştî ev rûpela nû ku min behs kir Kurd divê kampanyayê xwe baş rêk û pêk bikin piçek koordînasyonekî baştir ji bo rewenda derve Kurdên derve diaspora pêk bîne ji bo wê hinek pêşniyarê me hene hinek xebat em ê bikin ku em bixwazin civînekî giştî ji bo hemû nûnerên rêxistinên sivîl û demokratîk li Awropa civînekî em biçêkin li wir stratejiyekî xebatekî nû em ê bidin pêşiya xwe fikrê me hene em dixwazin em dizanin ev mesele ew dewam bike belkî demekî dûr û dirêj ew dewam bike devletên dagirker ew xebatê xwe bikin devletên navnetewî ew xebatê xwe bikin ev em wek kampanya dibînin û divê em bikaribin tesîr li vê kampanyayê bikin gelek giring e Kurdên diaspora dikarin tesîrekî pir xurt li ser hikûmet û devletên Yekîtiya Awropa bikin nemaze ji ber ku nêzîkî milyonekî nîv Kurd li Awropa dijîn û piraniya wan hemwelatiyên wan welatan e ev faktörekî gelek giring e ji ber ku ew jî hesab li ser Kurda dikin Kurd dengdêr e yani ji bo siyaseta hundirê wan welatar jî Kurd wek faktörekî gelek giringin werdibînin û em dizanin ku mesela li Swêd jî nêzîkî 6 parlamenterê me li parlamentoyê asıl Kurdin em hêvî dikin ew hejmarî zêdetir bibe û dervê wî li Almanya, li Fransa, li Hollanda, li İngiltere, li Belçika parlamenterên Kurd hene, wezîrên Kurd hene bes divê koordîne bibe. Yani ji bo ku piştgiriyekî xurt bidin ji bo ev biryara îradeyê gelê Kurdistanê divê em koordînasyonekî xurttir, baştir çêkin, peywendiyekî baştir em durist bikin nav xwe da ku em bikarin tesîr li raya giştiyê Awropa bikin, tesîr li hikûmeta wan bikin, tesîr li dewleta wan bikin. Yani ev bêjin helwesta Swêdê bi taybet min wê derê balyozê Swêdê li dijî referandumê derket beriya wê lê piştîngî nava hikûmetê de nava parlamentoyê de civîneke jî aliyê hewldanên we çêbû partiyên piştgirî da ji bo hêzê de yani piştgiriyekî eşkere û fermî çi karekî yan çi xebatekî we yê aliyê siyasî aliyê civakî û çandî Belê na ev pirsekî gelek giring e ji ber ku piştî meha tîrmehê meha hefta ku
سرک برزانی بریارا رفراندومی دا ام کت ناف خباته کی دورو درش لور مدخست ام دو چالاکی بکن یک شوان فستیواله کی خود پیشاندانه کی گرسایی جبو کردن سویده مپیکانی 16 سپتامبر 16 ایلونه آدنجی لپارلمنتوی مخوست به بشتاری همو پارتین نونرین پارتین سیاسی سویده konferansa ki, seminere ki hem çekin der hak referandumi. Takriben dü mehuniv mekhabat kir u hatta roca ku nêzîkî xwe pişandanê festîvalê jî piştgiriyekî xurt tune bû ji bo referandumê. Îjar me dît ku ev pirsa di nav rawenda Kurd li Swêdê ew kesên ku di partiyên siyasî de xebat dikin, çalakin, endamê wan in Kurdin Piraniya wan genc in, ciwan in, ewana bê ku em tiştekî ji wan re bêjin, xwe organize kirin, yani têkilî û peywendî bi hev re kirin, çawa karibin tesîr li partiyê xwe bikin. Îcar piştî xwepişandan 16 meh bû û ew ê din jî semînarê me ji 19 meh, yani 4 roj hebû ortêda. Di nav 4 roja de tu bawer bike hemû helwestên partiyên siyasî hate guhertin. 19 mehê gava me parlamentoya Swêta çivîn çêkir, nûnerên wanê karê warê derve hemû li wir beşdar bûn, 6 partî beşdar bûn û hemû jî bi vekirî gotin em piştgiriya referandumê dikin, ev mafê gelê Kurd e, ihtimalê hinek dîtinê me hebe, mesela em bêjin Yekîtiya Iraq û pêşa roj de biraz kêşe nebe, şerê Daişê biraz zayıf nebe, lê em sedîset piştgiriya miletê Kurd dikin, ev heqê wan e, mafê wan e, ev hingavekî pir girîng bû li Swêdê. Aniha em ê xebat bikin ku ev hingava hîn qwetir bibe, heta tesîr li hikûmetê bike. Du car, sê car beyana wezîra derve Swêdê, Margot Wallström, mecbûr ma beyanê xwe biguherîne. Bi zextên Kurdên ku di nav wan partiya de nemezin nav Sosyal Demokrata xebat dikin, çalakin. Li wir me dît ku eger em bixwazin, eger em xwe organize bikin, seferber bikin, em dikarin tesîr li hemû welatên Ewropa bikin, tesîr li hikûmetên Ewropa bikin. Ez vê pirskim, madem yani Swêd çawa dikare bandorê li ser helwesta civaka navdewletî bike biryara ku erîniye Swêdê. Bele, Swêd niha wekî dewlet endama Yekîtiya Netewan a ewlekarî ye, ji 15 dewletan yekê, ew faktorekî gelek girîng e, ew dikarin tesîrekî zêdetir bikin. Wekî din jî Swêd wekî tradisyon, wekî edet, yani di tarîxa Swêdê de hemû pirs û pirsgirêkên wekî Kurda ewana tedaxul kirine, yani ji derve piştgirî kirine, xwestinê ku çareserî bibînin. Pirsa Filistînî de aktiv bûn, pirsa Nikaragua da aktiv bûn, pirsên azadiyên welatên Afrika û Asya'da gelek aktiv bûn û tesîrê xwe bi rastî karibûn li ser pêşerojê bidin. Em dixwazin ew Swêd, ew dewleta, ew ê ku bi vî rengî xebatên berê dijî çêkirî, rola xwe bilîse. Pirsa Kurd da ji bo hemû parçeyên Kurdistanê, ne tenê em bêjin Başûrê Kurdistanê, ne tenê ji bo referandumê, çareseriyekî, yani projeyekî bide ber xwe ku çawa bikar bi tesîr li wan dewleta bike û her wa tesîr li Yekîtiya Ewropa bike. Sekdin gelo encamê referandumê bi nêrîna we çi bandorê li pirsa Kurd li hemû çar parçeyên Kurdistanê bike. Belê noxtekî pir girîng em nav du mehu nîva da me dît ku hemû Kurd tevî ku haziriyekî pir baş çêne bibû, hemû parçeyên Kurdistanê bi xwe organize kirin, xwe seferber kirin. Seferberiyekî tarîxî ew qas, yani tarîxê Kurda da ew qas seferberiyekî giştî çêne bûye, heta ê netewî. Her Kurdekî ji ku derê bibe, li Ewropa bibe, li hundirê parçeyên Kurdistanê bibe, ji dil û ji can xwestin ku ew referandum netîceyekî baş bide, ew bibe îrade Kurdistanê,
ارچند ل باشور کردستان اف رفراندوم چیبی و ل جبو اوک اراده همو پارچه کردستانیه و افجی مرف دیت کو پشتی رفراندوم او جوشکی لروجلات هبو لباشور هبو لروجوا هبو بکی لباکور کیم بو اوجی سببی وی هیچ بکی زختکی پر مزن ای دولتی هیه کردی ما yani döndüre xuda dili xuda pişkiri u evi encame bun u her car evi hazır bin ku xabat bikin jibo ev baştır bibe icar jibo ya bi bavariya me ev alikariye ki pir mezin evi bikin ku neteva kurd nezik ev bibe hamu parçayın Kurdistan'ı çuvarı siyasi çuvarı civakida ev tesire ki pir mezin ama bir çavi xud bibinin ama bijin ev roja 25 mehib ev bibe milada ki rupele ki nuh jibo Kurdistan'ı hamu parçayın Kurdistan'ı ama nezikiye bibin neteve ki ama xabat jibo yek armacı bikin az bavariya me ev ya مامۆستا دمایی که سەر فەدەراسیۆنە کۆمەڵایەن کوردستانی سوێدێ کنگاتە تا مەزراندن چەند کۆمەڵایان پێکار و خەباتێن وە چوە ئەوەی دمەشن کورد بله فدراسیون کۆمەڵایەن کوردستان li Swêdê 1981 hatî damezranî yan 36 salı karobarê xwe bi îstikrar meşandiye rexsnekî gelek giring e li Swêd û li dervê yan li diaspora xebatên gelek mezin çêkirin di mesela Anfal'da di mesela Komkujiya Helepçe'da di mesela Komkujiya Yezdiye'da di mesela pişkiriya bo federalî û herwa wekî din gelek yani bi sedan xwe pişandan pêk hanî ku pişkirî bide bo xebata azadî Başûrê Kurdistanê ji bo vê rêxistinekî gelek giring e û nav de hemû rêxistinên siyasî xwe temsîl dike îcar hemû parçeyên Kurdistanê nav daye nêzîkî 25 komelê me heye 5000 endamê me aktif hene û di xwe pîşandana 16 mehê jî me dît ku nêzîkî 10000 Kurdên hemû bajarên Swêdê hatibûn beşdarî kiribûn coşekî mezin rêxistinekî gelek giring e divê em û pêşengiya gelek xebatên li Ewropa kirî mesela platformekî hevbeş ya rêxistinên demokratîk û sivîl bi destê federasyonê hatibû ew kirin piçek lawas ketiye em dixwazin piştî va referandumê civînekî mezin çêkin ban wan rêxistinên sivîl û demokratîk bikin carek din koordînasyonekî diaspora pêk bînin ev xebatê me ku nêzik demê çêkin û em ê rola xwe dewam bikin bilîzin em hêvîdarin endamên me jî zêdetir ew ê aktif bin ji ber ku aniha êdî mesele ciddî bû ana barê me girantir e ana wazîfeyê me zêdetir e ana yekîtiya me divê zêdetir pêk were ku em bikarbin tesîr li hemû xebat û encama referandumê li rojlata navê bikin. ئەگەر هەموو تشتێکی بخوازن Ne ez gelek spas dikim ji bo rûdawê destê we xweş û xebatê gelek baş dikin em bi rastî ji dil dixwazim we pîroz bikim ji bo xebatê û serketina we dixwazim.